Video kliba nû ya hunermendê navdar a Romî Herkî li navçeya Geverê ser bi parêzgeha Colemêrgeya Bakurê Kurdistanê tê tomarkirin. Hunermendê Kurd ê ji Başûrê Kurdistanê ji bo tomarkirina video kliba strana Robar berê xwe da Bakurê welêt. Romî ji bo klîbê xwezeya nuwazeya golên satê ya li Cîloyê hilbijart. سحكاني أبا هاوينا أبا كافيت بفريد لي وما جروبا كدواتي يا كاتشو كورد ما يتجلك جون هاتينا دواتا كجون كردواري جلو برجع كي كردواري ما كيري ومسترانا كفول كلوري كردي تشكيريا موسيقى كمودرن متشكيريا هذا كي من كاغرين اسميران الألمانيا بمتشكر بو وأما برودي لي فيري فيديو كليب كاين وهفاليت من يد فيري نعبت كو فيديو كليب بمتشكر كان يكسبها برودكشن و هنگ خیراتن سرچاوا گله کیفام صبرا مهات کوم مای کار رو دادید ولا ویری ها کردستان باکوره Organizasyona klibê ji aliyê yüksek û produksiyonê ve hatiye kirin. Klibekî ya Romî Herkî ya Rûbar em dikeşin. Romî vê me de hê evel çend cara hatin em gelê çûne çend bernamekan. Got min hinek stran amadekirine ez heskê evan klîbaneyekê jî vê herêmê keşim. Rastî her dem jî pirsiya cîloyet kir, satêt kir, sergerîn satêt kir, gelek meraqayê ret kir. Min jî gotê ver em klîbat evê derê keşin. Ev jî çû xoşiya wê jî û îro em hatin. Em niha ser çiyayê cîlo ne. Tîma folklorê ya Geverê jî bi govend û lîstikên xwe klîb rengîntir kir û dîmenên ciwan hatin tomarkirin. Romî Herkî îro ke em daxaz kirin em jî hatine ser golê satê klîbayê de keşin înşallah hem tişt dilê bîtin. Çiyayên cîlo û golên satê di salên dawî de bûne navendeke girîng a geştyarî û çiyageriyê. Li gel belavkirina klîbê hunermendê Kurd Romî Herkî tê armanjkirin ku xwezeya golên satê zêdetir were naskirin.